Hevpeymanên navdewletî hatin pêkanîn. Artêşên cîhanî û hêzên wê ketin di amadebaşiyê de da ku wê ji nav bibin. Bêhtirîn nîvê Iraqê û gelek deverên Sûriyê kontrol ker û operasyonên wê yên terorîst hişt ku bêhtiriya dewletên cîhanî bikevin di metirsiyê de û ew hemû îro di nav biyabanan de bi şêweyê grûpên piçûk belav bûn. Rêxistina Daişa terorîst yan weke navê xîlafetê li xwe kirî ji berzbûnê ta ji nav birinê. Rêxistina Daeş ya terorîst destpêka belavbûna wê ji welatê Iraqê bi taybet li bajarên parêzgeha Enbar dest pê kir û belavbûna wê ya herî mezin li bajarê Mosilê bû û ew yek piştî ku hêzên hikûmî yên Iraqî di hezêrana 2014 de bê berevanî hatin vekşandin û piştî wê yekê di 11 meha şeşan ji heman salê Daeş di parêzgeha Salahiddîn de bi şêweyekî mezin belav bû ta gihişt astekî ku gefê li paytexta Iraqê Bexdad kir piştî nîzîkbûna wê ji bajarê Samira re. Li Sûriyê rêxistina terorîst berfirehbûna wê ji parêzgeha Reqqayê di 14 meha yekê ji sala 2014 de dest pê kir ku piştî şer û pevçûnekî mezin li dijî çekdarên opozisyona Sûrî rêxistina terorîst Reqqa bigiştî kontrol kir. Parêzgeha Idlib ya Sûrî yekem dever bû ku rêxistina Daeş jê hat derxistin ji aliyê opozisyona Sûrî ve her wiha ji navbirina wê ji parêzgeha Helebê jî. Wê yekê hişt ku belavbûn û kontrolkirina rêxistinê ji deveran re raweste ku di meha di duan ji sala 2014 rêxistina terorîst bêhtiriya parêzgeha Dêrazorê xist bin destê xwe de. Di 29 meha şeşan di heman salê de dewleta ku bi navê xîlafetê tê naskirin hate ragihandin û Ebûbekir el-Bexdadî wekû emîr ji rêxistina Daeş di mizgefta En-Nûr li bajarê Mosilê hat destnîşankirin û di çarê meha heftan ji heman salê Bexdadî bi şêweyekî fermî hat xuyakirin û bang li alîgirên xwe kir ku mubaye'a wî bikin weke xelîfe li ser wan. Rêxistina Daeş hewl da ku dewleta xwe li gorî îdeolojiya xwe ya tundiraw pêk bîne û deverên dibin kontrola wê de dabeş kir û xist wilayet û dirava xwe ya taybet ji zêr durust kir û bîrên petrolê yên ku di deverên dibin kontrola wê de giringtirîn ji derên perepêdanê bûn jê re. Rêxistina terorîst berdewamî di kiryarên kuştina kesên ku ew dibêjin li dijî wan e kir û bi hemû şêweyên kuştinê yên hovane wekû şewtandin û xenqandin û bombekirin û gurandinê rabû her wiha rêxistinê zincîrek ji teqînan li hejmarek dewlet û bajarên Ewropî li xwe girt. Hevpeymaniya navdewletî li dijî rêxistina Daeş ya terorîst birêveberiya Amerîka di meha nihan ji sala 2014 de hate durustkirin û di destpêkê de operasyonên hevpeymaniyê li dijî Daişê bi tenê li Iraqê bûn. û bi armanca rûbirûbûna rêxistina terorîst li ser erdê hevpeymaniya navdewletî Hêza Sûriyaya Demokratîk sala 2015 durust kir. Destpêka şikandina rêxistina terorîst ji bajarê Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê dest pê kir ku bi alîkariya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bajarê Kobanê ji terorîstên Daişê rizgar bû û li aliyê Iraqê jî hikûmeta Iraqê Tekrit û Felûca careka din kontrol kir. Ew ji destdanînên rêxistinê hişt ku di xaka Sûriyê de bêhtir belav bibe û di 21 meha pêncan ji sala 2015 Daeş bajarê Tedmûr kontrol kir û Qesedê jî ji aliyê xwe ve bajarê Menbicê li rojhilatê Helebê di 12 meha heştan ji sala 2016 ji terorîstên Daişê rizgar kirin. Di heman mehê de welatê Tirkiye operasyona Mirtala Furatê bi hevkariya grûpên opozisyonê li dijî Daişê ragihand û Daeş di 23 meha di duan ji sala 2017 Daeş ji hejmarek bajar û bajarokên Bakurê Helebê ta bajarê Elbab bigiştî hatin ji navbirin. Di heman demê de Qesedê şer û pevçûnên giran bi piştgiriya esmanî ji aliyê hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê dikir da ku bajarê Reqqayê ya ku hatî rûxandin kontrol bike û ew şer berdewam bûn ta rêxistina Daeş ya terorîst ji paytexta xîlafetê di 17 meha dehan ji sala 2017 bigiştî ji Reqqayê hat ji navbirin. û tevî ji navbirina rêxistina terorîst ya Daişê ji Reqqayê lê tanha bi sedan ciwanên Kurd û welatiyên deverên li Kurdistana Sûriyê û deverên Reqqayê û Kobanê
لسر دەستەی داعش هاتن بنچافکردن و حتا niha jî carên vîsa wan nediyar e. Berî wêyekê bi çend mehan piştî şeropevçûnên giran Daeş bajarê Mosulê jî ji dest da û Serokwezîrên Iraqiyê wê demê têkbirina Daişê ji Iraqê bi giştî ragihand. Rejîma Sûriyê jî bi alîkariya balafirên şerkerên Rûsî û milîsiya Hişda Şeعبî bi operasyonên leşkerî li dijî rêxistinê li Rojhilatê Helebê ta gundewarê Reqayê rabû. Rêxistina Daeş beriv bi dawî hatinê ve çû û operasyonên xwe li deverên gundewarê Der'a û Swêda radibû ta biriya rêkeftinan ji wan deveran jî derketin û beriv Dêra Zorê û dewrûberê çemê Firatê ve çûn û têde xwe bihêzkirin. Hevpeymaniya navdewletî û hevalbendên wê di meha yazdehan ji sala 2018 dest bi operasyonên xwe li ser dawîn cih Daişê kir û di 23 meha Siyan ji sala 2019 têkbirina metirsîdartirîn rêxistina terorîst di cîhanê de hate ragihandin. Lê ta niha şaneyên veşartiyên Daişê li hemû cihên ku beriya niha dibin destê wê de hene û girtiyên Daişê yên li cem Qesedê welatê wan ve hewandina wan nakin û bêçarenivîsin û dewletên biyanî û yên Ewropî metirsiya xwe derbarê vegera rêxistinê careka din didine xuyakirin ji ber ku serkirde û emîrên rêxistinê ta niha windan e û eger heye careka din derkevin bi taybet emîrê wan Ebûbekir el-Bexdadî. Berzanî Ednan Ark.